Guhdarên Hêvî FM dema xweş bê. Perîşanî tim para miletê me ye. Di xeleka îro ya bernameya Azarên Şûndîwara de em ê biçin şûndîwarekî hilpesartî bi hêvî û perîşaniyê. Çîroka me bi dawî nayê û azarên me xilas nabin. Lê ez Emel Elî bi rêya Hêvî FM em ê hewl bidin ku koşeyên tarî di civatê de ronî bikin. Guhdarên me yên hêja, malbata Diya Elî jî ji sedema perîşaniyê bi gelek zehmetî û astangiya re derbas bû. Lê ev alozî hemû qedandin, mebesta ku jiyaneke xweş ji zarokê xwe re peyda bikin. Destpêkê em bi xêrhatina te dikin Diya Elî di bernameya me Azarên Şûn Dîwara. Em jî bi xêrhatina we dikin ser sera ser çav. Diya Elî ji kerema te tu dikarî ji guhdarên Hêvî FM re xwe bidî naskirin, her wiha behsa kêliyên herî zehmet te di jiyana xwe de derbas kir. Ez Diya Elî me, diya sê zarokan me. Ev 14 salê me ye em zewicî. Her sê zarok min bi kotekî û me bi me bi feqîrî û bi rezîlî me ew zarok xweyî kirin. Bavê wa ti sin'et desta de nebû û ti malbata wa jî ti feqîrê gelekî feqîr bûn. Ciya wa bû zilamê wî ne li cem bû ew tenê bû. Feqîrî bû ti ne erdê wa hebû ne milkê wa hebû ew jî nekirine ti sin'eta de. Me gelekî te'b dît diçû şixulê imaltiya sûkê bû. Diçû sûkê Dihat şixulê saba giran nikarîbû, şixulê hemaltiyê nikarîbû. Dihat me li hevdû dimeyzand. Digot ti şixulê destê min de nîne. Me gelekî te'b dît û rezîlî dît. Wellahî carna ji sûkê dihat heqê nanê me me re nebû me her dika li hevdû dimeyzand. Me got em ê alem diçû Şamê ji xwe re. Alem ji xwe re diçû Şamê. Me got deka me em jî çin. Ya rastî ew wî jî ti car neçûbû ji heme eskerî kiribû Şamê neçûbû Şama. Min got wextê em me got em ê çine Şamê wî jî taze ew der nas nedikirin. Pirsa vir de wir de got wela ve şixulek heye. Got wextê şixulek hebû rabû me jî xwe lev da me got deka em jî çin. Û rêbara me jî hinda teng bû. Em sê aîle di nav malekê di hewşekî de bûn. Sê aîle em di hewşekî de bûn her kêm di xurfekî de bûn. Yê xeswan bû heme herkê xurfek dabû me em tê de bûn. Û hinde rêya me jî teng bû me do ku heme em ê çine Şamê belkî hema em karibin wa de em bikarin ji xwe re de bayê. Em çûn welhî li wê dê jî Şamê jî em çûn cihekê wilo bê kehreb bû bê av bû. Sêtîra av ji me re dihat. Memeleka biloka bû di golê de cîrû ser rêya nêzîkî hêm ho negihayî Şamê. Gelekî vîr Şamê û vir de jî bû. Memela biloka bû me rojê ev wilo me çikeka mezin bû her careka dibirîn 14 pev re dibirîn. Carna dibûne 8000 me av di. Wilo jî ne keyfayî bû heyvê 6000 didan me. Wilo jî heme me diqedan me digot çilo bê heme ji dêrikê xweştir heme heqê nanê me tê bas. Em kehreb nebû ji bînî. Ne av hebû, av sîtî re dihat weke niha min gotî bi sîtî re dihat. Kehreb ez bi zaroka xwe halkî bûm ez ketime ber halê xwe tarî şevreş û ne kes heyî û ne ti kes li wa de neyî û me ne ti kes nas dikir em herin birine misteşfekî derekî. Ma nîvê şevê kehreb li me qut dibû. Ew ew lampa ma gaz bû. Vice gaz jî nebû me mazotê xistiye de. Wextê me mazotê xistiye şebekek li vî alî bû yek li vî alî bû me navê xanî wa de wilo bûn. Hewayê lê de me bigirtane germ bû. Wextê me dişte vekirî bayê lê de ew lampa jî tam mirî. Hewa derê vekirî bû hewayê lê da tam mirî. Em şevreşê ve bûn. Ew zaroka min bi şevreşê ve min bi çêl wilo me xweyî kir heta do 20 rojekî em man me hew qedand. Zêde zehmet bû. Germ bû, nexweş bû, kehreb heme me digot kehreb hebê piçek hewan me bidê xweş e. Rabû zilamê min rojekê got, Xwedê ez ê ji cem vî çim hema ve cira wî jî nexweş e. Diçû hinda tama bû weke ne min got çû sûkê ji beledê xwe dihat kîskek pitatok netanî ew zarok dibazîne pêşewa za kîskek pitatok netanî ji wan re. Ê rabû me jî me got de ka got ka ez ê çim ji xwe re şixulekê dî hema ez ê va de kerim. Xwedê hema bi xwe çû ne kesî gotî de hema bi xwe çû ji xwe re wilo got ez ê çim ber mezraekî ger him hema belkî hinek ser min ve bibin. Xwedê hema bi xwe wilo çû çolê ket hat esrê vegerha golhê ve mezraek dîtî. Hema kehreb tê de hema rehnik heye bas. Min got ma dûr e got erê wellahî ew jî dûr e. Cîran gola cîranî. Me got de ka em ê çin hema kehreb hebê belkî em qedîn. Xwedê me xiradkê xwe ti xiradê wilo nebûn. Me jî kirine tê de em çûn. Em çûn me mala xwe danî girîk li wî kurkê mesela dibû tê şiha. Dîsa me ne kes nas dikir xweyî her 15 roj nûke ser me de dihat. Dera me parîk nan jê tanî dûr bû. Ez ma me tenê hewî dorê me mezree bûn û kes li ber wan nebû weke mijmij bûn tiştê wilo bûn dûrî me bûn çekî lê dehl bûn dora me wilo. Her du zarokê min êdî bi çikî wilo bîr dibirin rê her du rê de diçûn spehî. Xwedê ez dimeşî em nava wa dihila de em dor 15 rojekî em man li wê min berê wê mezreî. Mence nebû. Mence ne hewî dorî wê kûçik bûn. Ti kes malê nêzîkî me nebû, me kes nas nedikir wa de. Û min bi ne zimanê wa zanîbû û ne min kes didît ne kes dihate cem me. Ha me zilamê min carna diçû derekî imza beledekî ji wa de digot nê de saz hemza kîder bû. Hin xiradin jê danîn û dihat. Em mar 15 rojekî wilo man ew zarokê min êvare ne xewt kete çavê we de û ne bi roj min karîbû ez herim qetek firaxa xwe bişim û hema xer xurfek bû dîsa û serê wê vekirî bû. Havînî de enî tîroja tavê de dema ke çîtka li ser bû. Dora wê çîmento bû û serê wê wellahî de hal roj tê re xuya dikir. Hem em tê de sekinî bûn, ev ji xwe ve mezree bû em ber bûn. Min got Xwedê zarokên min her du jî ku ez diderketim, ji tirsa ji ewtewta kûçika xwe dikirine bin dewa min de heta min re dihatine ji derve. Ez ku dî ve çûm xwe min ve diçêkin ji tirsa. Vir de wir de kurê min dîsa li wir jî nexweş ket. Nexweş ket min Xwedê min dîsa ti dernas nekirin û pere jî me re nebûn hingî. Em nûka ji wêya dî çûbûn. Û xerîbî bû kesê nas jî nebû wilo me biçekî vir de şixulekî derekî ji me re bibînî. An destê min ho bigirî kes cem me nebû. An alîkarîkî perek na tişna bidinê min ho kes cem me nebû. Rabû zilamê min got bi Xwedê min got em hewkarin li vir bin. Tu bişixulî jî ez xwe êdî namên me bêdî. Wellehî em li ber wî şixulî min got bi Xwedê em karibin biqedênim jî ev zarok gunehin wê dîn bin li va da. Ne kesî dibînin. Û ji xeyrî dengê kûçika pê ve nayê waş tirsa hema xwe min ve dikin em nika biqeliqin ji ber wan. Hinde dilê min ma zarokê min ve em got hema em çi qasî min karibin jî ev zarok em nikarin. Gunehin gunhê wa yek hevê sikura me de ve bûne sê jî em nikarin gunehin. Min got deka gozê nexwe em ê em ê bêjin me xweyî ve em vê sibê gote xweyî em ê çi. Min got deka rabû çû ti der jî me nas nedikirin ne trombêlek li wa dabû ne tiştek. Gelekî bi çekî dûrî Şamê jî bû. Rabû gozê çim tombêlekî nû em ê xiradê xwe tê kine tê demê çine garacê. Wellhî ji saet şeşê sibhê derket bû 12 û nîv nûka min vegera. Wextê ew çû got ez ê çim timbêlekê înim em ê malê bar kin. Min got de bila. Û keça min heraretek hate ser. Wellehî heme wî hesabî bike bi heraretê digire bi erdê edrê diket. Halo çavê va jî dibûn destê wê xwehr dibûn. Telîkê halo jev diçû. Hinavê min ser şewitî. Wellehî min meyzan dostêk ji wayê ereb hatine wê dê ez diçûm min digot ka reqemeka yeka ehlekê me li nava Şamê bû min got ka hûn vê reqemê zanin heme lê bidin ka be ka zilamê min çûwe cem wa neçûwe cem wa û halok ev keç tê şihê. Ne wa ji min fêhm kir ne wa ji min ji wa fêhm kir. Tiştek ji min fêhm nekirin. Rabû ez ez hatim xeyndê ez ji xwe re rûniştêm ez girîm. Min got Xwedê niha tiştek ji me jî werê. Kes ne li me bê xweyî li va da. Zilamê min tiştin jê hatibên. Kesek nizanê min li ku dê ne jî niha. Wela bû 12 mezan 12 û nîv min dî va hat. Wextê hat min got ka te çi kir got wela van timbêlek han. Got ma te mala xwe cihaz kir min got welleh me ha eva mala me mexradê me Xwedê wî wî yê şifêr. Ew cilkê me me lap qulibandin ew zarok me kirine mazdayê de. Em bû dûr yek em gihane yek û nîv em gihane Şamê. Em gihane Şamê gola kerteyê Dêrikê nîn. Ew keç di vir de kete di wê de jî di geracê de jî dilê wê bûrî. Wextê dilê wê dibûrî me dibûr avek li min dest û rê şiştin. Ya rastî ehlê me Şamê bûn piçek rûlo reqema kal cem me bû me gotê de min got em ê pê re ji wa re ştaxilin hema em îşev bigihine cem wa. Hema ev keç em derekî ve bin got qirêja me û gamara me mamê çi nav lapê kî de. Wextê wî got em naçin qirêja me û gamarê me min got de xane xwe em çi bikin ve ev keç jî hal û keçik dilê bûrî bû li erdê bû çavê va jî bûn. Û kurikî di kiçko bûn û ke hê bi çêl bû û hê 25 roj çê bûn. Û ser kelaxê min bû. Û kurikê dî xwe bi dewam ve tirsiha bûn li wê çolê kes nedîtibûn ji dengê kûçika wa hê ew sehew serê wa de bû her xwe min ve nekarîbû bi ti dera ve here. Min gotê de wala min dî yekê cîranê me hat çav me kir. Em berî cîranê me werê em saetî yek man heta heft û nîvê êvarî. Û me dî yanî beriya em di rê bikevin bi saetekî dua min dî yekê cîranê me hat. Ehlê me yê dêrkê bû cîranekê me bû nêzîkî mala xeswa min bû. Çav me ket got pek gidî tu ji we hatiye hûn ji kîdê tên. Xêra ev zarok hemû tê şihên hûn ji kudê derkevin qey hûn winda bûne çiya. Min got Xwedê heme bêje em weka winda bûya bûne. Xwedê em ber mezreekî bûn em ji yekî çûne yekî û me kes nas nedikir û Xwedê heme me jî qirêjê xwe kirine di vê mazayê de em hatine geracê û Xwedê dibêje pasê dêrikê nînin. Ça keça min ket got ma çi ji keça te hatiya? Min got welleh Xwedê newzatê wê ne ez nizanim çi ye halo heme wa kella xwe halo hişk dibê carna û ez nizanim. Wextê wilo çav me ket wilo got wa min got wellehî hev halê me ye. Got ka Evdila bes ez lamê min kir. Got ka nîm got got ka Evdila min got hawla wê li wê dira hene ew jî Xwedê dibêje kertin nînin yê dêrikê nînin yê qamişlo hene û va zaroka me paya kin û em ê li kudê siwar kin. Got ma ev keçik min got bi Xwedê ha hal. Got ma te biye min got bi Xwedê ne ez min ne seydelîkî nas dikim û ne ew nas dike heme me digot heta kam bigihine dêrikê. Em li vala kesî ti dera nas nakin. Hema ka heta em gihayî dêrikê. Got nê mirê bi we re ma yê çawa bê halo. Got ma pere we re nîn. Got ji xwe pere jî me rîn em ti dera nemane me bêje min pere me nestandine êdî. Rabû camêr welleh çav me ket 500 wereqe da min ew ê jî çû Seyîd Gola ve ew jî beriya niha keçikeke xwe tanî cem tixtora. Ew der nas dikirin. Çû golava Seydelêk nêzîka dermanê heraretê ew anîn me da keçikê piçikî çavê xwe wilo bal kirîn êdî rabû rûnişt. Got ma hûnê niha çi kin? Gola karta me ku hebê heta êvarî em ê çi? Gola em em îşev em hatine lê em îşev naçin. Em ê çin nûka cem tixtorê xwe. Nexwe me yê hûn xwara em ê tev de çûbane. Min got de nexwe xem nake. Xwedê ew zarokê nexweş me kirine timbêlê de bû saet heft. Em hatin dîsa ya Qamîşlo bû. Ya Dêrkê nehate Dêrkê. Em hatine geracê ya Qamîşlo me mecbûrî bûn. Wî perekê wî dayî me me got ka em bigihê me bigihê ya Dêrkê li wê dê nasine hene wê pere nadine me. Ca 500 wî dayî me ji me re da derman ji wê keçikê re. Wextê em gihane Dêrkê rabû çû yê Foxê nas bû me yê geracê me hin pere peyda kir me danê da. Xisûsî hate Dêrkê. Kes nebû hevalê me kes Dêrkê jî nebû. Dê em hatin em hatin dîsa xanîkê xwe yê berê de û em man me hesan. Dîsa ew şixulê me bû dîsa ew karê me bû. Me digot, min digot heme çilo bê ez ê heme payîk nanê ziwa jî bixwim di xênî de xweştir e helo li xerîbiyê û li çola em bimirin kes ser me ve jî nebê. Heta me telefonek jî hingê telefonê xelkê hebûn bi xwedê me telefon heta niha jî me nîne. Ten li me telefon jî nebû ku em hineka re biştexilin heta em heme zanibin em li kî dê ne. Rabûm ket ney xaniyê xwe de dîsa nê xurfeka tenê bû. Em sê mal di hewşekî de bû. Xurfa me piçik li salonkek pê ve bû, medbax bû, hemam bû û hemû tişt bû. Û zarokê xwe em tev de di wê medbaxkê de bûn. Dîsa nê em man, dîsa mişhet bûn û dîsa bê pere û bê tiştek. Wextê di dîsa min weka em ez dibêjim diçû şixulê tiştek desta de nebû. Şixulê hematî nikarîbû. Şixulê saba giran bi emûda de herê gu ez nikarim. Şixulê saba zêde ku seqfa bi sabê nehde kare gu ez teqetam nîne ez nika wilo bikim. Dihat sûka emala wextê şixulekî sivik jê re hatiba ji xwe re dikir. Şixulê giran ba digot bi xwedê ez nikarim. Ez kotekî ya ma ji xwe diqehirim ez nikarim. Min digot ma ka em ê halo bê ne welleh naqedê vebûne sê zarok heme em tenê bin em karin heme parîk nan ji kî dê ve heme yek xêrekî li me bike em karin parîk nanê ziwa bixwin. Min got hê em em tenê jî bin em karin parîk nanê ziwa bixwin. Lê welleh ev zarok heme yek nexweş dikevê welleh ev kurkê min ê taliyê. Ez dibêjime te min min dibire misteşfê cem tixtora digot welleh şî filan şîrî bîdiye. Dihatime malê pere nebûn digot hêkê kelandî bîdiye kilsa wî kêm e û xwîna wî kêm e. Ez dihatim wellehî min tu dewlek mast pere nebûn. Min dewlek mast sih wereqî dikirîm sê çar roja tirş û tehl dibû heta min didayê. Nixwanî niha kurkê min ê kiçik wê gelekî tazebalî hinde rezîlî dît û min weka tixtora nedikir nebû. Tixtora digote me ez hatime malê dîsa weka xwe bûm. Gidona xwe dime cem tixtora çê. Werhasil min got heme ev zarok heme have nexweş dikevê ne halo naqedê hemê çikin got mamê çikin. Dîsa gola ti şixul dîsa dêrikê de nîne ez ê çime sûka emala. Ev şixulên bi xwedê tiştekî dî destê min de nîne. Ti sinetê dî destê min de nîne û maliyê wa jî kê feqîr bûn û ti kesê sinetkar û cem xwe bisekinên û sineta xwe re bişixulênin nebûn. Dîsa me de salekî bêje em man. Salekî em man. Got ez ê dîsa çime em ê çine Şamê. Min got bi Xwedê ez nikarim. Min gelek rezîlî Şamê jî dît. Ez dera ez diçimê nesîbê min lê nadê. Bê kehre bin û bê av in. Hema ev cara em xel diçê Şamê dibîjin em xeriqîne. Ez diçim ez tiştekî nabînim. Ez ji xeyl çolekî û bê av û bê kehre û ne meaşekî wilo dîsa nan û zikê bû jî. Û rezîlî bû ne nav xerîba de jî. Min kesê na ti kesê xerîb jî ti kes dora me nebû hema em tenê bû. Rabû em hatin gola zê çim. Min got haka tu herî tu got weke alemê herî her. Her ji xwe re şixulekê bike. Çû hat hê li wê dê ha mala mala ehlekê xwe re ştexilî li telefonê gola ve min şixulek dîtiya ez ê êm bim. Min got ez nayê. Talî hat heft roja heşt roja mal wê dê. Gola ve mezraek dîtiya em ê çin. Ew mezraa Min got ma çilû ew çawe ya gola min ji mijin û avdaniya û avdaniya dexiliya niha û ve destpêkanî weke min ho bêjê ji biharî derket piçikî dexil wilo ber û hişkbûn diçê yê avîne av dide. Gotina wa jî av dide. Min got de ka wallah min navê ez werim xerîbiyê hindem rezîlî dîtiye xerîbiyê. Em dimêne em wê hesabî bikim em nikarin werine malê. Em ji hed dibin pere me re namînin heta em werine malê xerîbî. Got ne dîsa tu dibêjî ve em em ji hed dibin ev zarok ne dîsa tu dibêjî min got erê welleh ez zanim jî lê bi xwedê xerîbî jî ne xweş e. Rabû em çûn. Wextê hat gola ve em dîtiye min got deka. Rabû me dîsa xiratkê xwe dagirtin û em çûn. Em çûn me mezan bi ve xurfaka teniya û hema wilo berê li qûlo li quble dibû û hewî dûr teht dibû min got daxem nake me meaşkê me bidine me heyvê bi şeş didane me ew rebtek na. Wextê rebta nên jî roja ku neh dibane li cem me ew der jî dibêjin me te tik Kes nebû li wê dê jî. Ew yekê mezraa wa jî nêzîkî wa bû, ew milkiyê wa bû nêzîkî me bû. Wextê nêzîkî me bûn vica ew her du neyarê hev dû bûn. Yê mielimê me û yê dî neyarê hev dû bûn. Wextê roja ewwila me mal danî hê ne siwal û ne tiştek. Wextê hûn vara biştexilin hûn ê rast çine malê. Vê danûstandina we bi vê mala here nebê. Ew nêzîkî me bûn. Ew di nav erdê xwe de xanî çêkiribû nav milkê xwe de. Weke mo jî ber mezraa xwe milkê xwe xaniyê wa bû ew jî tê de bû. Li ser erdê xwe ser tixûba rabûbûne hevdu. Helfî bûne hevdû de sîleh wa danîbûne hevdû qey neyarî hev. Got hûn vara jî biştaxlin qîma me nayê hûn dibin roja dî herin. Me got çilo çê bîne wela me li vada dîn bin. Me got de xem nake em ê qebûl kin. Me jî xwe kar kir em şixulê xwe me kir û Ew jî diçû avdaniya ku tişta wî wa digotê de avdaniya xwe dikir. Lê kehreb nebû dîsa. Bê kehreb bû. Ewilî serê her sê çar rojê ewilî matorekê wilo xirabûyî carna êvara pê diket, carna pê nediket. Carna me pê dixist sê car çar car me pê dixist got çil bû tamîrî. Rabû em Em mane tariya xwe. Cikî hingî hê cewlo baş bû. Kete heyva temûz û tebaxê de ava me ji xwe kehreb nebû. Mator weke ji vê û gelekî dûrî me bû. Heta dembolek ava cemlî dihat dora xînî xanî diteqnî avê de dima. Mator mezin bû ava mezin tavêt goriya mezin bû. Heta piçek ava cemlî dihat. Hewî dorê me dora xênî tev de weke behrê lê dihat. Heta me peşk ava cem dîtba. Ti derê dî nebûn em jê bên û mator dûr bû. Û Xwedê kehreb ji xweş bîn nîne bû. Û em wî xaniyê çîmento de bû havîn. Havîn ser me dihat xanî dikelî, dikelî hewî dorê wî kevir bû. Yanî weke vê deşta me ya vîya lî ve mo ser kevira dimeşî lingê mo nedikete erdê. Heta mo dera mo biviya lingê mo li hewa bû. Wî hesabî bike. Wê qatra axa sor tanîn li ser erdê xwe werkirin heta ziraeta xwe diçandin. Dera em lê. Hindek keviribûn. Em êvara gelekî wextê germ ser me dihat ya rastî gelekî germ bû. Min got bi Xwedê ev zarokê fetisin. Me dîsa diqedand. Ewilî got avdaniya me ya mezreê tenê ya. Piştre wextê bizinin anîne ji me re got wela divê hûn bizina jî xweyî kin. Êm Xwedê zina min got Xwedê ez niza sewê li xwe yikim min dêrikê de çî bû min ti ca sewa li xwe yî nekiriye. Ê ez pê ve diçûm. Min bizinê wa êm dikirin û vir de wir de û ewî jî diçû mezreeyê ve û Xwedê wilo li me yanî weka yek bêjê min ho tedayî li yekî bikê. Her ketine destê me de. Zani ti de ti şixulî dî dest wan nakevê ti derê dî ve naçin. Heta bi ka xwe me kişandin. Ka çêdikirin weka li va de ehlê gunda ka xwe dikişandin. Kadîneka habû wextê me kawa kişand kire tê de. Va nevê cih ji xwe havîn jî bû û va kêça. Niha em li gunda bûn carê me kêç nedîtibûn wilo. Ev zarokê min jî bavê wa diçû kava le dikire kadîna wa de çîmento bûn wextê bizinê wa tê de bûn carê ka çi bûn. Va va kêça girte wa û dihatin li me bela dibûn. Her du zarokê min tehesis bi wa re çêdibû dibûne qursê halo. Her ez ê ava cemdî bi wa de kim û ez ê bi sabûnê wa şûm, ez ê bi şampûyê wilo tayîtê û tiştê wilo min dikir nedikir jê neçû. Yê yê kiçik lê nedihat lê li her dikê dî dihela şiva dibû tehesis. Henî em kêç li gunda nedîtibûn li ber wê dê hebûn. Ev şam bû ji xwe ve dera em çûyê de. Û bêjime te wellahî min êvara cihê xwe dihilandin du tû pişk sê tû pişk bin doşeka min de wilo tavizî bûn heme ji xwe me venedida. Dera em tê de. Enkebûtin hebûn ha hevqa bûn. Te digot yanî min ne televîzyona de bûn enkebûtî wilo nedîtine. Serê wan reş bû ew bi xwe zer bûn ew wilo lapê ha hevqa bûn. Lê dihatin me halo sifîka xwe danîbû li nava xênî ber me bû. Me dihat dihat li dora me heme ew tiştin nav guhê wan dan me dikuştin. Wextê me em xênî de marin derasê dixilê wa diçinî mar diketine ber devê derasê de. Mar pêpelûnka derê xênî de wilo dihatine ku yanî serê wa dihate derê xênî zarokên digot yadê yadê dê hevlava mar hat. Em ê gihabane me yê bikuştane me negihabane wa. Yê diçûn bazdan diçûn. Wextê ew ê cîranê me ji xwe vêca me me yê mêrkê me elmê me got memnû e hûn bare bişten û zilamê min jî bêhna wî teng bû. Êvaran digot welleh me êvara nayên heme ez ê êvara bêhnekî çime cem we hinde bêhna me teng e di vir de heme tu zarokê xwe li malê wilo ne gelekî dûrî me bûn. Êvara ew jî diçû bêhnikekî civata wa wî yê dîn tembûr didan za çi dikirin wilo eway ereb hejê dikirin hej me dikirin lê ewa jî ku wextê me elmê we li vir bê memnû e hûn silav kine me. Wextê me elmê we li vir bê silav nekine me lê hûn zanibin nayê tişta em malbava we ne hûn zarokê me ne hûn ji xerîbiyê hatine dilê me bi we ve ye. Lê çêlekeke wa hebû ji dizî ve nîvê şevê Sînîka ku mas ji me re tanî digot hema em nekevine erdê yanî divî navî bûn gava we jî bikeve erdê we de niyarê hev bûn lê hinde dilê we dima me ve hinde dilê we me dişewitî sînîka ku mas êvare tanî ne zarokê min re. Ba wê bêhnê zarokê min nexwarbana tirş û tehl dibûn, min dirjand. Berada nebû, kehreb nebû ji bînî. Xanî çîmento bû, min ho tê de diheliha. Lê vê cê wextê êvara zilamê min digot welleh me zê bêhnekê çima hinde bêhna min teng bû, heme ji bêhnekê çime civata we. Digot na welleh welleh sebra min jî nayê. Digot heme tu zarok in ez gelekî namênim. Xwedê zê aha nehayê. Lê wextê ew diçû û ez jî wilo qîrolekî şikestî bû li derê xênî bû û min jî havîn bû heyva temûz û tebaxê bû. Min zarokê xwe tena tena kilsona dikirin û min cilik şil dikir piçikê digirta wan û min ê berehnîk li wa kiriba û derê xênî vekirîba ji heywaneta min nikarîbû ez ê şiyar ba me û min ê berehnîk zarokê xwe kiriba ez ê harsê wa ba me. Wellehî her sê heyvê havînî xewnek hetiye çavê min de. Ez mam û em sê heyva man wilo min got wellehî halo jî naqedê. Her me digot ka me halo diqedê û naqedê. Her me tirsa xwe de bûn. Va heywaneta ji xwe em gulê em çûyî zilamê min çav va heywanek hat got em namêne ji bînî jî em nikarin. Min got nexwe em ser xatirê xwe 15 roj ayîne Şamê. Em nikarin em ê her ro mala bar kin û çin em her diçine wir jî tiştek nîne. Em werine vir jî hal wa. Ê qey nesîbê me ev e yan em ê mirîn yan em ê çi. Em ê mîne. Wextê me pezê wa vê cem min xweyî dikir. Min pez xweyî dikir. Şolê êmkirina wa ew bû ez pê ve bûm. Wextê me em man rojekî min dî em tiştekê me xwarinê li mal nema. Tiştek nema. Min dî qatirak hat ax vale kire nav erdê wa de axa sor tanîn li ser erdê xwe vale dikirin. Wextê qatirayê hat min got, min gota bavê zarokan min got wellehî wiha qatirak hat xwedî tişt te xwarin mal de hîn heme pê bigihe beled em dûrî beledan in. Pê bigihe beled heme ji wir vejî belkî heme tiştek te bi qesdê were. Got ne min mator pê xistiya û li ser aviyê wa ye. Min got deka heme ez ê hajî hebim. Bi xwe min ti cem neçû mator netamirand û pê nedixist min nizanîbû pê. Ew dûr bû, çol bû, bi şev jî min nikarîbû ez herima wa da. Ne nikarîbû, ne şixulê zipîrekê bû. Ha şixulê di mal da yanî sewê li wa min karîbû. Lê carna bi şev diçû mator pê dixist û gelekî dûrî me bû. Heta çûba her du her sê zarok pey min diketin min nikarîbû. Heywanet dibûn. Ewî bi xwe dizmet anî vê da xwe digot enda mar hene. Rê de diçû hema mar min ho digihane hevdu. Yanî qasîya min sê heyv û hinekî man belkî me hevdeh hejda mal di derê xênî di xwe de kuştin. Guhdarên me yên hêja xeleka me bi dawî hat. Lê dîwarê êş û azara bi dawî nayê. Ta em biçin şûn dîwarekî ji azarên din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Mm.